Di vê xelekê de em ê ji we re dîrokeke kurdî kevn a govenda giraniyê dihate gotin di welatê me de şikende bi navê Mîrze. Gelo Mîrze kî ye, çi kiriye, çi da başa wî ye, çawa xwe tîne holê û çawa tê gotin? Em dixwazin anka bi hûrgilî ji we re şirove bikin. Mîrze weke erf û adetên berî, rabûn û rûniştina Kurda ya berî û xeml û rêdana Kurda ya berî, Mîrze xwe vî awayî tîne kifşî. Di demê dêrîn û kevnare de dema ku dawet ê malmezina çêdibûn ku bûk ji malmezina bû, li gor wî heyamî dahol û zirne berbû dîlan li mala bavê bûkê jî digeriya ji ber ku serbilindiya bavê tê de tê kifşî. Di vir de em ê bên ser Mîrze. Weke xuya yê di firdikên dîrokê de Mîrze xortekî çelengê, ji xwe behwerê, spehiyê, têrê û kurê Mîrayê ji Mîrzadeyayê. Dil dikeve keçekê de. Ew keçî ji gundekî din e, ew jî keça axakî ye, mîrekî ye, malmezinekî ye. Dire diqedime bi erf û adetê ê kurdîtiyê û ê dinyayê, dire destê wê keçikê dixwaze ji dê û bavê wî. Lê wilo dibe qeder heye ku keça xwe nadnîdî. Çima ji bo çi awaya îca raz li cem wan dimîne, ev pirs ji wan dibe, keça xwe nadin Mîrze. Tevî ku Mîrze malmezin e û ji nesla bilind e jî û spehî û jêhatî jî, keça xwe nadin Mîrze. Mîrze vedigere mala xwe, piştî çendakî xwazgîniyê keçê ji devereke dîtir tên, ew malbata hanê keça xwe didin ewê han. Wextê tên wê biguhezin dahola wan, zirna wan, xêlê wan, berbû, kinêzê wan hemî têne malbava bûkê ku ew jî malmezin in û dawet digerin wê derê. Mîrze dibihîze ku ew keç dane yekî dîtir. Mîrze hêrs dibe, nema erd wî dihemilîne. Li hespê xwe siwar dibe û şûrê xwe dikişîne û xîjekê tîne wê gundê eyn di orta govendê di nav xêlya de û şûrê xwe dikişîne û pesnê xwe dide. Dibêje ku serî bibe londer, xwîn bê kabokê, dinya jî xerab be ez vê keçê ji dest xwe bernadim. Û di govendê de wextê şûrê xwe dikişîne dihejîne, di govendê de timî pesnê xwe dide û bi gotinê xwe re jî tim gefa li bavê dixwe û tim jî dibê heger ev mêr çawa bijî divêt negêdî û ez ê te bistînim di vê dîrokê de em ê şirove bikin ji we ranka. Dîroka Mîrze bi vî awayî di govenda de tê gotin. Lê mixabin ku îro ew nemayê. Beriya sedsalekî dihat gotin û ez giyam ser dawiya wê li cîna govenda wê dît lê îro nemayê. Dibê çi? Mîrze pesnê xwe dide dawetê de û şûrê xwe dikişîne. Mîrze me mîrze me walla mîrze me mîrze me mîrze me bille mîrze me genmê şûna ecem me walla mîrze me genmê şûna ecem me bille mîrze me şûva ribase me walla mîrze me şûva ribase me bille mîrze me şûva ribase di vir diçiye. Ew şûva ku salekê neçandî mîn û têr a vexû sala di bê çandin gelekî germê wê xurt derdikeve. Bajnê destê te me welle mîrze me bajnê destê te me bille mîrze me qolê pişta te me welle mîrze me qolê pişta te me bille mîrze me zikilê çavê te me welle mîrze me kilê çavê te me Billez mîrzeme he ezîl bendî îteme Walla mîrzeme ew wezîl bendî îteme Bille mîrzeme timî çavil teme Walla mîrzeme timî çavil teme Bille mîrzeme mêrik bimri zeheme Walla mîrzeme mêrik bimri zeheme Bille mîrzeme el xwe ne ewleme Walla mîrzeme ew el xwe ne ewleme Bille mîrzeme di vir de mîrze. Pesnê yara xwe didê û dibêje ez kilê çavê te me û ez ê dinyê xirab bikim, ez xwe amin nabim, ez ne amin im, ez ê tişkî bikim. Firdika dua. Ez Mîrzeyê êdîn im, walla Mîrze me û ez Mîrzeyê êdîn im, bil ez Mîrze me, yanî di evîna te de ez dîn im, aqil tune. Divê ez te bistînim dinya jî xerab be. Nadim û nastînim, walla Mîrze me nadim û nastînim, bille Mîrze me te ji bavê distînim, walla Mîrze me te ji bavê distînim, bille Mîrze me bi şûrê zêrînim, walla ji Mîrze me bi şûrê zêrînim, bille ji Mîrze me. Serya difirînim, walla ji Mîrze me serya difirînim, billa ji Mîrze me li ser çogê datînim, walla ji Mîrze me li ser çogê datînim, billa ji Mîrze me. Di vir di Mîrze kari serya firîne û kari bav jî bikujî û dibêje ez dînim danew stendin di vê babetî de bi min re nabe. Pirdika sisya de Mîrze xwe bi hût dinimîne. Û dibêje ez ne gelkî tebût im. Ew bi xwe tebût e lê di eşqa te de û di vê dabaşê de ez ne tebût im ez ê dinê xerab bikim. Dibêje ez Mîrzeyê Hût im, walla Mîrze me ew ez Mîrzeyê Hût im, bille Mîrze me e bi şûrê labût im, walla Mîrze me e bi şûrê labût im, bille Mîrze me e ne gelkî tebût im, walla Mîrze me e ne gelkî tebût im. Bille Mîrze me eşqa te ez sûtim Welle Mîrze me û eşqa te ez sûtim Bille Mîrze me ez Mîrzeyê ê lal im Welle Mîrze me di vir di Mîrze me lal çî yanî ez naştexilim û ez gotinê zêde nakim ez ê we xwe bikim. Ez ê we xwe bikim. Ez Mîrzeyê Îlalim, welle Mîrze me ew ez Mîrzeyê Îlalim, bille Mîrze me bi şûr û mertalim, welle Mîrze me bi şûr û mertalim, bille Mîrze me wek Rustemê zalim, welle Mîrze me wek Rustemê zalim, bille Mîrze me xortim ne tifalim, welle Mîrze me xortim ne tifalim, bille Mîrze me Ez ji bo te dinalim, walla Mîrze me ez ji bo te dinalim, bille Mîrze me ji eşqa te bê halim, walla Mîrze me ji eşqa te bê halim, bille Mîrze me di vir de xwe bi Ristemê Zal dinimîne û dibêje ez xort im û bi şûr û mertal im û ez ê dinyê xera bikim. Ne mimkun e ku ji dest min tu here. Di firdika çaran de. Ez Mîrzeyê Xan im. Walla Mîrze me xan di vir de ez Mîrzemê mezin im. Ez xanê xana me. Ez mîr im, ez padîşah im. Çawa bavê te te nadim û te diyê kirîtir. Ez Mîrzeyê Xan im. Walla Mîrze me ew ez Mîrzeyê Xan im. Bille Mîrze me şûrê ji kalan im. Walla Mîrze me şûrê ji kalan im. Bille Mîrze me yanî ez timî şûrê ji kalanê xwe kişiyayî me. Timî li meydan im, walla Mîrze me timî li meydan im, bille Mîrze me çi bikim ne poşman im, walla Mîrze me çi bikim ne poşman im, bille Mîrze me li dêma talan im, walla ez Mîrze me li dêma talan im, bille Mîrze me ez ji bo çavê can im, walla Mîrze me ez ji bo çavê can im, bille Mîrze me di vir di Mîrze dibêje ez meydanê de şer bikim ez dinyê xerab bikim. Ez çi bikim ez ne poşman im. Ez dinyê xirab bikim ez ne poşman im. Ji ber çi ev şerê min, ev mêraniya min û ev tiştê ez dikim ji bo çavê cana min e, ne mimkun e ez dev jê birdim. Mîrze me ez hatim, walla mîrze me mîrze me ez hatim, bille mîrze me hilat û da hatim, walla mîrze me hilat û da hatim, bille mîrze me xortekî du qatim, Walla Mîrze me xortekî du qat im, Bille Mîrze me mifriq û polat im. Walla Mîrze me mifriq û polat im, Bille Mîrze me şêrê bêtebat im. Walla Mîrze me şêrê bêtebat im, Bille Mîrze me bêhedn û lebat im. Walla Mîrze me bêhedn û lebat im, Bille Mîrze me ji bavêr celat im. Walla Mîrze me ji bavêr celat im, Bille Mîrze me di vir de Ez mîrzekî xurt im, ez ne xortek tenê me, ez duqat im. Di şer de ez dibim duqat. Û ez ê serê bavê te yî firînim, ez ez celad im ez. Çê nabî tu ji dest min herim. Piştî ku şer û qewa xwe temam dike û van forta û halana di xwe dide di orta dawetê de, wê çaxî bavê keçikê neçar dimîne mecbûr dibe û xêlîvanê ê hatine wan vedigerîne. û keça xwe dide Mîrze. Piştî Mîrze îja keçê dibe pêşa dibe berbû û dawet li mala Mîrze çê dibe. Wê çaxê xelkên eşîra Mîrze, gundiyên Mîrze, peyên Mîrze îja vê strana han li ser dibêjin. Piştî ku Mîrze keç anî û bavê bûkî ê pêşî vegerandin û Mîrze û keç pevşa bûn dawetek xurt lê mala Mîrze digerî li gundê Mîrze li dor eşîra Mîrze wê şaxê îca xelkên Mîrze wesfê wî din di vê strana hanê de û dibêje bi rastî tu hêja yî û tu çavê min gelekî mezin bû û tu axê axa yî bi rastî te wek xwe kir û tiştê te pêk hat vê strana han dibêjin ew jî dibên çi? Stûn stûna darînî. Mîrzo mîrê me, stûn stûna darînî, axa qewlê me, tu stûna darîn e. Sûnda me bi te yî yanî. Me li erdê da nîne, Mîrzo mîrê me, me li erdê da nîne, axa qewlê me, eşîr lê seknîne, Mîrzo mîrê me, eşîr lê seknîne, axa qewlê me. Tu stûn î, a konekî ew eşîr di bin te de striyek. Firdika wî a dîtir. Stûn stûna hesinî, di stûna hesinê. Mîrzo mîrê me, stûn stûna hesinî, axa qewlê me. Me di erdê da çinî, Mîrzo mîrê me, me di erdê da çinî, axa qewlê me. Eşîr lê sekinî, Mîrzo mîrê me, eşîr lê sekinî, axa qewlê me. Stûn stûna zêra ye, tu stûnek zêr jî. Stûn stûna zêra ye, Mîrzo mîrê me Stûn stûna zêra ye, axa qewlê me. Me li erdê dara ye, Mîrzo mîrê me Me li erdê dara ye, axa qewlê me. Mîr kela mêra ye, Mîrzo mîrê me Mîr kela şêra ye, axa qewlê me.